Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Pê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, bernameyeke nû dîsa min pêşberî we ne. Me ji we re behsa hebûna Xweda, îspata hebûna Xweda ku di kaînatê de evan şixul û îşê ku dibin, ku tev emrê zatekî dibin, ku ev zat jî Xweda ye. Ev tev hebûna Xweda îspat dikin çiqas ku em bi çavê seriya em nebînin jî. Ji ber ku şertek şertê îmanê jî îmananîna bi xeybê ye. Yanî ew maye ku bi çava nayê dîtin, bi guha nayê sehkirin, bi desta nayê dîtin, nayê zeftkirin. Her wekî axretê, cennet û cehennemê îmananîna va bi teva şertek şertê îmanê ye, malûm e. Îdî me got di kaînatê de evan însanê bêbawer ku dibêjin evan sinetê hayî ku ser rûya erdê, ser zemîna erdê çêdibin, di erd û asîman de çêdibin, tev ji ber xwe ve çêdibin. Yanî ev qas sinetê hanekê tev ji ber xwe ve çêdibin. Îdî ustadê me evan evan fikrê van, evan ramanê van însana, Tevek pûç û betal kir. Ustadê me Xweda jê razî be got, Got dev ji tavê berdin, ji heyvê berdin, ji çiya berdin, ji behra berdin. Evan zerrê ku biçûk in, zerre. Tevî malûm e zerrê erdê axê hene, zerrê hewayê hene, zerrê avê hene. Evan zerrê biçûk ku wisa biçûk in, Ew zerre bi xwe Rebbê me îspat dikin, ne hewcê ewan tiştê mezin e. Êdî me ji we re me behsa vê dikir. Yani evan zerre ku diguherin, tehewulatê zerrat em jê re dibêjin. Malûm e em bêjin dema tu tovekî, bizrekî davêje erdê, Malûm e ew zerrê di nava wê tovê wê bizirê de diguherin, diguherin û bi şeklê mezin dibin şeklê wan jî diguhere. Her wekî însan dema ku di zikê diya xwe de ye çiqas zeman ser ve derbas dibe diguhere. Çiqas zeman ser ve derbas dibe diguhere. Yanî êdî evan însanê bêbawer haşa ji bo ku nizanin nikarin bersiva Vê pirsa han bidin ev çawa diguherin? Ê dibêjin zeman wa diguherîne. Yanî bi zeman diguherin. Eger ku yanî bi vî şeklî em bêjin em qebûl bikin yanî haşa zeman van tişta teveka çêdikin. Yanî zemanê ku çûyî ji xwe çûyî derbas bûye. Ew zeman nikare çêke. Zemanê ku ew ê were hê nehatiye. Zemanê ku em dibêjin ev kêlîk e. Ev ê ku ev kêlîk em xeber didin. Piştî çend deqê dê nizanim ew ê çi çê bibe. Ew ya jî heye tune ye. Qemê zanin zeman ewqas zemanekî kin e hindik e. Îdî yanê dema ku em bi van zerrêhan em dimeyizênin evan zerrêhayê biçûk bi xwe Rebbê me îspat dikin hebûna wî îspat dikin. Malûm e evan zerrêhan Di nava wan de elektron hene, wan zerrê ku wisa piçûk em nabînin, zerrê hewayê, zerrê em zerrê axê, zerrê di nava însan de û ev zerrê hanekê di bin nav wan de elektron hene. Ev elektron li dora wê dendikê digerin. Dendikê digerin. Dema ku ew zerre dikeve hucra de, hucre jî pêre digere. Bi vî şiklî her tişt digere. Erd digere, heyv digere, tav digere, temamê alemê digere. Ve kullun fî felekin yesbehûn. Tevek bi vî şeklî digerin. Yanî ev gerandina guldora xwe digere ev tav û heyv û roj û ev nekê. Ev gerandin ji zerra biçûk dest pê dike heta ewan stêrkê mezin û bilind û em bêjin ew heta wan her çişt li dora xwe digere. Vî şiklî yanî her çişt digere. Evan tiştê ku digerin, evan tiştê ku digerin qanûnê teva yek e. Qanûna ku ew zerre çawa li dora xwe digere, qanûna wê û qanûna tavê tev teveke hev e. Tevî ji xwe ev malûm mewlewî ku wisa li dora xwe digerin ji xwe sebeba wê jî ew e. Ew semazen dibêjin ji we re. Çima wisa li dora xwe digerin? Em bêjin serê xwe xwar dikin û li dora xwe digerin. Divê madem Her tişt li dora xwe digere. Erd û asîman tev li dora xwe digerin. Evan zerrê piçûk ku em nabînin çava, em ji dîtina wan hekê aciz in, ew jî digerin. Hucrê, hucrê însana her tişt digerin. Kaînat digere çima? Ji ber eşqa Xweda digerin. Ê lazim e ez jî bigerim. Ez jî weke wan aşiqa me, ez jî ji xwe re zû bigerim. Dora xwe bi vî şeklî digerin. Îdî evan evan dendik û evan em bêj elektronê hanekê hereketê wanekê û ya tavê weke hev e û tev jî eleqa wan bi hev ve heye. Yani evan zerrê biçûk go bisekinin tav jî disekine, heyv jî disekine, dinya jî disekine. Ev tev em bêjin îrtîbata wan bi hev ve heye. Yan zerrê heta erşê temamê mewcûdatê û weke libê tizbiyê îrtîbata wan eleqa wanekê bi hev ve heye. Ji xwe ustadê me jî di cîkê dî de dibêje, Dibê şû kaînatin eczader, evan cuz'ê, van qismê vê kaînata han, deqîq, Ulvî bir nîzam île birbirine bağlanmış. Wisa wisa bi nîzam û întîzameke wisa hûr hevdu ve hatiye girêdayîn. Xafî, nazîk, latîf bir rabıtayla tutulmuş, o derece bir intizam içindedir ki, dibe girêdayîna vê kaînatê temama zerra bigire heta erşê tev bi hev ve girêdayî ne. Wisa bi Bi girêdayîneke bi nîzam û întîzam. Dibe eger eger yek ji van tê me tev bi hevdu ve girêdayîne, yek ji wan ciyê xwe şaş bike, ji mekanê ku jê re hatiye em bêjin xîzkirin ji wir derkeve. Dibêje şû dinya sekerata başlar. Tê malûm e çawa sekerata însana heye. Malûm e Xwedê me ji sekeratê muhafeze bike înşallah. Di hengama sekeratê de însan wisa dilehere wisa em bêjin halekî ecêb tê serê wî nake. Sekerata dinyayê jî heye. Malûm e her tiştek çêbûna wîladeta wê heye, zaroktiya wê heye, ciwaniya wê, pîrîtiya wê, mirina wê heye. Em bêjin darek jî wisa ye, heywan jî wisa ye, însan jî wisa ye, dinya jî wisa ye. Çawa însan em bêjin zaroktiya wê, ciwaniya wê, îxtiyariya wê, mirina wê em bêjin heye. Tey dema ku însan em bêjin di ber sekerata de di beriya beriya mirinê dikeve sekerata de, bi dinya jî çêbûna wê, ciwaniya wê, îxtiyariya wê, mirina wê heye. Çawa sekerata însana heye, sekerata dinyayê jî heye. Ji xwe qiyamet, qiyamet mana sekerata dinyayê ye. Îza zulziletil erdu zilzaleha. Dilerize dinya. Zelzele çêdibe. Ha ew çi ye? Ew roj roja qiyametê ye. Ew roj roja qiyametê ye. Îdî ustadê me dibêje, Dibe eger ku evan zerrê hayê ku wisa li dora hev digerin tev eleqa wan, munasebeta wan a kê bi hev ve heye. Eger ku yek ciyê xwe em bêjin dûr bibe, ji wê ji wê riya ku Rebbê alemê jê re danê ji wê rêyê derkeve, dibe wê dinya tev li hev keve. Ev nakê sekerata dinyayê ye, yıldızlar çarpışacak, ecramlar dalgalanacak, Nihayetsiz fezay alemde milyonlar gülleleri, küreler gibi, büyük topların müthiş sadaları gibi baveyla başlar. Bi çawa tê em bêjin ev gulê topa dema ku derkevin tê çixa wisa em bêjin. Dengî derxin. Dibe wek wan gula ew ê ew ê ew ê li hevdû kevin di di fezayê de. Ew ê deng derxin waweyla ji wan ke ew ê derkeve. Bîr bidine çarpişerak. Ew ê li hevdû kevin kıvılcımlar saçarak. Ew ê çirîskî agir derxin dağlar uçarak. Ew ê ev çiyayê xaneke ew ê li asîmana ew ê ew ê ew ê li hewa bifirin. Teyî Rabbê Alemê her wekî sûrê tê qa Qari'at de dibêje, El Qari'atu mal Qari'atu ma adraka ma Qari'u ma ve tekunul cibalu kel ihnil menfuş. Divê dibêje dağlar uçarak, denizler yanarak ew ê ew ew ve izel biharu succirat dibêje ew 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 şerbêjim ew behr ew ê tev ew ê bişewtin. Ew ê yeryüzü düzlenecek. Malûm e piştî qiyametê ew ê ser rûyê erdê ew ê rast bibe. Îdî ji bo vê yekê yanî evan zerrê hayê ku li dora xwe digerin, em bêjin tevek bi vî şeklî evan zerrê han ku bêaqil in, bêşiûr in. Yanî ne mimkun e ku em bêjin yanî ji ber xwe ve ev ev tiştê han çêbibin yan jî Hinek vê çê bikin haşa û kella. Yanî ev mevcûdatê hanekê, evan zerrê hanekê ku wisa em bêjin wisa li dora xwe digerin û her roj wisa diguherin, kî van çê dike? Kî van têne wicûdê vê guherandina hanekê ji wanekê çê dike? Ev zerrê hanekê çawa digerin dora xwe? Tev digerin zerrê biçûk heta asîmana tev digerin û gera wan jî di nava nîzam û întîzamekê de ye. Ha evan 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 hîkmetê vanekê Rabbê Aleme di Qur'ana xwe de û Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam mufessirê Qur'anê wî jî ji me re beyan kiriye. Îdî ew bi xeberdayîna wanekê ku xeber dana me Qur'an û Pêxemberê wî aleyhîsselatu wesselam ev lekê tev bi emrê qadirekî mutleq, elîmekî mutleq bi emrê wî çêdibin têne meydanê. Îdî ev heqîqetê van şuxlê han, van zerrê hay gul dora xwe digerin, ev kaynata hay gul dora xwe digerin. Her tiştekî em bêjin jê re meqsedek, armancek heye. Ev nekê jî ew e ku Rebbê alemê vê kaynata han wiha diguherîne, tebdîl û tehwîl dike. Vê em bêjin şev û rojê diguherîne, van tişta li dora xwe digerîne û bi şeklî Rebbê alemê bi qelema qudreta xwe van tevveka bi vî şeklî em bêjin çêdike. Hîkmeta vê nekê ev e ku em ji van tiştê hanekê em hebûna Xweda û em sifetê Xweda em dibînin. Her wekî eynekî ku delaliya însankî em bêjin em pê bibînin. Em jî em van sifetê Rebbê alemê em sifetê wanekê di van mexlûqatê han de em dibînin ya di duwa Rebbê alemê bi van meqsedê hanekê meqsedek heye ku Rebbê alemê ew ê piştî vê em bêjin heyata han heyateke dî heye ewan însanê ku di vê baweriyê de bin Rebbê alemê ew ê di wan wan dawetî wê em bêjin ew kê bike wê seyrangahê bike ku ev nekê jî Bi me dide zanîn ku ev însanê han li vê dinyayê mêvan e. Rebbê alemê dixwaze ku di vê hengama han di vê di vî muddetê han de evan esmayê xwe em bêjin bi însan bide zanîn. Îdî Rebbê alemê dibêje ey însan helwekî bêje. Yanî were kamêjne li van van sifatê min van esmayê min temaşe bike. Min nas bike, piştî te min nas kir ji min re ebdîtiyê bike. Tevî tefsîra sûreyê Fatîhayê de mufessirek dibêje, ez ne şaş bim Muhammed Elî Sabonî di Sefetut Tefasîrê de dibêje. Dibêje malûm e sûreyê Fatîhayê di ewil behsa wesfê sifetê Rebbê Alemê dike ku em bêjin Elhamdulîllahî Rebbîl Alemîn Errahmanirrahîm Malîk Yewmiddîn. Ew Xwedayê ku Rebbê Alemê ye, Rehman e, Rehîm e, Xwediyê roja qiyametê ye. Ev sifetê Xweda ne. Dibe piştî ku însan evan sifetê han zane û fêm kir ku Xweda çi ye, êdî lazim e jê re çi bike? Însan dibêje Ya Rebbî tu ewqas mezin î. Hemd û sena tev ji te ne Ya Rebbî. Lê belê ka ez çi bikim? Ez çi bikim ku ez vî em bêjin ez hemd û senayê xwe ez ez delalî bi xweşikatî bêkemanî pêk bînim. Rebbi Alemin bêje eger tu vê bixwazî. Îyyâke ne'budu we îyyâke nesta'în. Ew ê ebdîtiya min bike, ji min re ebdîtiyê bike. Îdî ew însanê ku evan sifet û esmayê îlahî ku ser rûyê erdê ne, di kitaba kaînatê de ne ku fêm kir, Rabbê Alemîn dibêje piştî te min fehm kir, te min nas kir, ji min re ebdîtiyê bike û ez ê ez ê xelat û em bêjin mukafatê de li wê dinya dî, li wê teşhîrgeha îlahî ez ê bidime te. Ez ê li wir de ez ê xelata wê nakê ez ê bidime te. Îdî tê fêmê ku gerî temaşevanên hêja guhdarên ezîz. Ev kaînata han, evan zerrê han ji zerra bigire heta erş, erşê erşê bilind, ev tebeddul û ev tehewulê wan a kê tê de ne, yek jê ji bo ku em ewan nexşê navê Rebbê Alemê ku ser rûyê erdê hatiye neqişkirin, em wan neqşa, em wan sin'eta em bibînin, em Rebbê xwe mezinantiyayî û em fêm bikin. Malûm e yek ji ayetek ji ayetê Rebbê Alemê jî ku kaîna, kitaba kaînatê ye. Ji bo xatir em wan, em di pelê kaînatê de wan rêz û wan kelîma em bixwînin. Ya di duwa jî ji bo xatirê ku em bizanibin ku ev ze, ev, ev, ev kaînat ahanekê bi vî şeklê diguhere, diguhere heta ku dimire însan jî Rojekî ew ê bimire û ew ê here huzûra Rebbê alemê, ew ê hesabê vênakê ew ê bide. Îdî gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, evan tevek jê re ma'nen hene, ji vê jî em qudreta îlahî û em feqîrtiya xwe em fêm dikin, em çiqas em aciz in. Têgî her wekî Rebbê alemê dibêje, Estaizu billah, Yes'eluhu men fis-semawati wal-ard. Kulle yewmin huwe fî şe'n, Di erd û asîman de tiştê heyî, mahlûqatê heyî tev muhtacê wî ne. Daîma ew jê jê xwestekê xwe jê dixwazin. Ew jî her daîm di nava meşîetekî de ye, di nava em bêjin meşîetekî de ye. Yanî her tişt muhtacê wî nakê ye. Wellahul xenîyyu we entumul fuqara di ayetekê de ku Rebbê Alemê dibêje, Xweda ê dolemend ê zengîn ku hewceyiya wî nakê bi kesekî tune ye. Got Samed e, her tişt hewceyê wî ye lê belê ew ne hewceyê kesekî ye. Rabbî we entumul fuqera, ê feqîr hûn in. Belê ya Rabbî, sedeqte ya Rabbî, em feqîr in, em zelîl in ya Rabbî. Ê zengîn tu yî ya Rabbî, em muhtacê te ne ya Rabbî. Yes'eluhu men fis-semawati wal-ard kulle yewm. Her her roj, her roj ew ewê ku di erd û asîman de tevek yes'eluhu hu la ilahe illa hu yes'eluhu tev jê dixwazin, tev jê dixwazin em tev em tev aciz in, feqîr in, hewceyiya me ba Rebbê me ve heye. Lê belê ew hewceyiya Rebbê me bal kesekî ve tune ye. Îdî ji bo vê yekê evan zerrê ha guldora xwe digerin. Ev tava ha guldora xwe digere, heyv û roj û feza tevek, ev nekê tevek Rebbê me bi me dine naskirin. Em esmayê Rebbê xwe em pê, em pê, em, em tê de dibînin. Ha, dema ku evan ew însanê ku, ew însanê ku, tey çawa ku Rebbê alemê dibêje, Weîzâ tuliyet aleyhim âyâtuna zâdethum îmâna. Bi dema ku ayetê me ji wan mumînan re têne xwendin, dibe îmana wan pê zêde dibe. Çawa ku em ayetê Quranê em dixwînin îmana me pê zêde dibe, pir dibe. Her wiha ewan ayetê kewnî ku di kaînatê de ne jî dema ku em wan ayeta jî bixwînin lazim e îmana me em bêjin pê zêde bibe, em bêjine maşallah, barekallah evan sinetê Rebbê Alemê. Rebbê Alemê evan çawa çêkiriye malûm e saetek tefekkûr Ku însan bifikire, Rebbê xwe bifikire, em bêjin ayetê Rebbê xwe bifikire, ji heftê sal li mêjê nafîle xêrtir e. Rebbê Alemê di gelek ayetê Quranê de jî dawetî me bal şuûrê ve yanî fikirandinê ve dibêje efela yeş'urûn, efela teş'urûn, ma hûn efela yetefekkerûn, ma hûn hekî fêm nakin, tefekkur nakin. Îdî lazim e em li ser mexlûqatê Rebbê xwe jî em tefekkur bikin. Îca evan însanê bêbawer ku dixwazin û qîmetê van bixînin. Bi her tişt ber xwe ve çêdibe. Her tişt ber xwe ve çêdibe. Evan zeriyan ji ber xwe ve digere. Dinya ji ber xwe ve digere. Tav ji ber xwe ve digere. Her ji ber xwe ve, ji ber xwe ve, ber xwe ve. Tamam tiştekî ku ji ber xwe ve bibe, malûm e em bêjin gereke nîzam û întîzama vê tune be. Dike hûn bawer dikin ku em bêjin yanî erebek bê şifêr, em bêjin ji te re bêjin bê ew hema di rêkê de di eynî suretê de here û ji te re bêjin benzîna wê xilas nebe, mazota wê xilas nebe, ceryana wê xilas nebe ma here û here. Ne salekî, ne du sala, ne sê sala, ne çar sala, ne pênc sal, ne hezar sal, ne 10,000 sal. Heta heta ev ereba han here û ji te li cîkî neterpile û li cîkî em bêjin ewk nebe, ji rê nederkeve, ne baran, ne berd, ne ba û ne bahoz wê neke, nesekirîne. Tiştekî wisa mimkin e. Evan evan erebê hayê ku wisa mezin û mezin in. Weke dinyayê, weke tavê ku ev nekê jî wisa dimeşin, digerin, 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 diçin. Rêkê de diçin. Ne li cîkî diqelibin û di nava fezayê de di wê di wê valayiya asîman de fezayê de em bêjin digerin, tevdigerin. Em cîkî naterpilin û benzîna va xilas nabe. Ka gelo ev nekê çawa çawa dikin? Kî va dajone? Ji bo ji bo rojek rojek ku em bêjin dinyayê em germ bikin, însan em bêjin tav nederkeve rojeke bi tenê însan bixwazin dinyayê germ bikin lazim e sê qatî erdê em bêjin mistê erdê tev komer bin û em bêjin Daristanê temamê dinyayê em bikine êzing û temamê behrê dinyayê jî em bikine benzîn, em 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 teveke bi hev re pêxin ku ji bo xatirê ku em rojekî em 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 ewka tavê em em pêk bînin. Em bê şewqa wê û herareta wê nekî. Ev tava hanekê ev qas milyar sal e gelo çawa digere? Kî vê digerîne? Kî çi vê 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 qas ew ka xwe ji kur distîne? Dikarî dibêjî wela ji ber xwe ve, ji ber xwe ve, ji ber xwe ve digere, ji ber xwe ve dimeşe, ji ber xwe ve şewqa wê dide. Tu bawer dikî ku em bêjin, tu bawer nakî ku em bêjin erebek wiha here. Ev ereba hayî mezin ev qas milyar sal e çawa diçe? Însan nafikire qey ey însan em çiqas em nankor in. Em van em ser van ayetê Rebbê alemê ku kewnî ne, em van ayetê aneke em tefekur nakin. Îdî Rebbê me, Rebbê alemê me dawetê bal vê tefekura han dike. Dî ustadê me Xweda jê razî be, bi wê bi wê mîsala zerrê biçûk biçûk bê çawa ku ev zerre li dora xwe digere, tawî li dora xwe digere. Yanî ew sîstema wenakê ya wê zerra biçûk û ya tavê ya hêvê eynî ye. Û tev jî girêdayîna wanakê bi hev ve heye. Yek bisekine ê dî sekine. Ji xwe roja qiyametê sekna mexlûqata tevveka ye. Îdî Rebbê Alemê şuûrekî, besîretekî bide me û em jî em jî bigerin ji wan însanê ku. Ji ji vê kaînat ahan ders û îbret distînin, serê tefekur dikin, esmayê Rebbê xwe tê de temaşa dikin, Rebbê alemê me ji wan kesa binivîsîne. Rebbê alemê Rebbê alemê lingê me sabit bihêle, îmaneke qewîn nesîbê me bike û me ji gunaha biparêze. Rebbê alemê me û we guhdarên ezîz, temaşevanên hêja, me ji ezabê cehennemê, Ji tengasiya mehşerê, ji tengasiya qebrê, ezabê qebrê me muhafaza bike û Rebbê Alemê di nefesa me ya dawî de kelîma eşhedê ku eşhedû en la îlahe îllallah û eşhedû enne Muhammeden ebduhu ve resûluh Rebbê Alemê bi vê kelîma han ruhê me ji bedena me derxe û me roja qiyametê bixe bin şefaeta Pêxemberê xwe aleyhî selatu weselam. Rebbê Alemê bixe cînarê wî nakê. Rebbê Alemê me û dê û bavê me me bixefirîne, zarokê me, malbata me, ezbata me, aqrebayê me, temamê Mislimana. Û Rebbê Alemê rehma xwe li miriyê we temaşevanên hêja, guhdarên ezîz, rehma xwe li wan ke, li miriyê me jî ke înşellah. Rebbê Alemê texsîratê wan kê efû bike. Rebbê Alemê qebrê wan pir nûr bike, bike bexçek ji bexşê cennetê, negerîne newalek ji newalê cehennemê. Rebbê Alemê ji me û we teva razî be. Û Rebbê Alemê emelekî ku ew jê razî be nesîbê me bike. Rebbê Alemê me û nefsa me bi qasî girtina çav û çav û vekirina wê nekê, bi qasî wî zemanê hindik jî be, Rebbê Alemê me bi nefsa me re me bi tenê nehêle. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel elîmul hekîm û axiru dawana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Girê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, dîsa em hatine dawiya bernameke xwe yê dî. Heta bernameke din bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de, emanetê xwe da bin, em ji we hêviya dua dikin. Selamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.